hilbijartin xilas bû, bi rastî ji min ne şikand, ji min re şand, min jî xwend. Ev stran ji bo min bi rastî jî ciyekî her tim taybet bimîne. Bi vî awayî ev şand ji me re, me jî xwend. Stranekî Tirkî bû, aç kaldık özgürlüğe. Piştre jî min strana zindan me çêkir, ew Firetmet gotin muzîka wî çêkiribû. Min jî ev stran jêra diyarî kir. Wisa çêbû yani. بله هاکر ام زی هیویا ما اوه ام خبر خوش دوی بگرن انشالله وی دمی دا آزادی وی ام خبر آزادی وی ام هیویا ما اوه جوی براستی ما پر بریه وی کریه بله از خوازم پیش که قلازی سپوری بکم نوات دو سپوری چوه Spor? Pır سپوری başa. بله Nava pır başa. Pır başa. نه جبوی که دپرسم حوالا زاد تستران که تماش که جبوی آمد سپور و جز سپور تا چه کربو Ez bavarım tu berte biyografiyamın hayat lura dukhini ne? بله میوان خلاص Jiberku tu avqas tiştat zani ne mümküne yani. بله تو خواستم گشت پیش که قلاویزی بکن بیدم چاو بو چاو تا دست بکر Ya peşim stran çekir ji bo alaka yani spor diyse gerek spor haz dikim ez dişim fitness falan ez dimeşim spor dikim ez basketbol dema ez lisede bum da basketbol melist usa le ez ne taraftarı usa kur bum tuzani pişti Ahmet Spor ve bu usa em piçeki milliyetçi ne tuzani em yani dema Ahmet futboleki derxe u dilemel kaliban Mijî got ez stranek çêkim. Ja min çêkir ew strana Lê Amedê mezviran ser Amed Spor. Stran hat temaşekirin. Piştre Batman Petrol Spor li min geriya. Ne bibore Cizre Spor li min geriya. Min cêra jî kir. Piştre Batman Petrol geriya. Dersim Spor geriya. Dalkurt geriya. Min got tamam xilas. Ez edî hewç çêdikim strana futbolê. Piştre jî wisa tiştên komîk jî derxistolê. Mesela rojek em ciyekî bûn min êrî hevalekî li min geriyan ya got ve Türkiye got ya got bu hafta Ahmet Spor hangi oyuncular çıkaracak acaba? Dedim ben nereden bileyim? Ben sadece müzik yapmışım. Yani bu sefer persen cuda jî hat serimin. Sonra işte dibêje ya ve hafta em serkevin ama çi bibe ya mı ez nizanim ez nizanim yani çend kes dilêzin ki yedeke ki as an jî ne as ez wan tiştan nizanim تبوتنا ماموستا فرقين را پرسکن او تزانی ماموستا فرقين سر شراداری سپور سوره کربو başkan bu ere başkan bu ere başkan را پرسکن ere ev başkan bu şfa canla emsaziyi de hanek dikin jberku mamoste farkın ev seroke ev futbola tima ya Suriye bu İca pişle ez jî niha rêveberê ev keme Direniş Taraftarlar Derneği ez jî rêveberê dora cî digirim îca pêşniyar jî kirin gotin em te bixin rêveberên Amed Sporê tu jî bibe rêveber min got na ez tiştê wisa nakim ji ber ku farkın gelek dert kişand yani karê futbolê ne karekî hêsane karekê din e em tenê Amed Sporlî ne امزی اولی azad از gerek spas dikim em hêdî teatran dawiya bername gelek sohbet ki pir xweş bû lê belê dawiya de ez dixwazim stranekî dawa bidayim çixwaz zû derbas bû Vallahi o bû xweş bû ji bo nî zû derbas bû gelek spas valla rastî jî ez jî gelek kêfxweş bûm pêşiya hevala Gürkan min geriya ji bo programê ez jî pir kêfxweş bûm yên ku me temaşe dikin dîsa ez silavên xwe ji wan re dişînim ji bo te jî me hew nas kir
Ez gelek kêfxweş bûm û ez dibêjim bila nekevin qirêjiya korona ji malê bila miletê me dernekevin bi tenduristî bijîn. Silav û rêz gotinê Gelek min dawî spas ew bû. dikim. Ez ê bi straneyê dawî bikim ne? Belê, belê. Tamam tu jî gotina xwe dawî bêje ez ê bi stranê em ê xilas bikim. Ne, Dixwazî. paş ez sabêjim. Paş ez sabêjim. Ha okey. Tu bêjî Tamam. Tamam. Ez ê strana zindan belê. bêjim. Ji bo temaşevan û hemî pê yên ku me temaşe dikin. Desto dingim giredane bir zincir ayade berem dane zindane jiboy Kurdistane le dilemin turmazına ev tedahaksine teme deste de ubave tem çave ve yare Desto dingim giredane bir zincir ayade berem dane zindane jiboy Kurdistane le dilemin turmazına ev tedahaksine Teme deste de ubave, tem çave ve yare. Diven buhar, hatiye velat, her derkiriye halat. Bülbül gülle şaya, nergis temaşaya. Çemuru vardı her gün kumkumu cellale Zozanımın hemmeline bu huşta cihane Diben buhat hatiye velat her derkir yakalat Bülbül gülle şaya nergis temaşaya Çemuru vardı her gün kumkumu zellale Zozanımın hemmeline bu huşta cihane Desturenge güredane bir zincir ayade Berevdane zindane jiboy Kurdistane Lebilemin turmazına ev tedahesine Teme deste de ubave tem çave ve yare Gelek spas hevalê azad. Pasweş. Gelek spasim ji bo dema te, ji bo axaftina te. Ez jî spas Dem baş dikim. dibêjim. Dem Gelek baş, spas. şev baş. Te baş. Em hatin dawiya bernameya xwe gelek spas dikim dîsa hevalê azad ra vî rojê tengasiyê da bi me re bû bimînin xweşiyê da.